باش تماشاوان هجاج برنامه مجارك و میوانک دیسامبورانن دوی برنامه مجارک و میوانک ده اما سر چهار مجدار سالوگرا اپراسیونا دیجی سیاست مدارین کرد انگول دیجی هدف بو نه سال بری دست پیکر بو و دی سالک بری الا دیجی شهرداران دست پیکر بو امی باخن نها حوالی ما سیاست مدار و پارلمانتری هدف بری برس فایسال ساری دیز گمی برس فایسال دن باش خیراتی Merhaba Dembaş. سريد ام خوازنه کی قضا وی واجب کن نه سال بره دیجی HDP و ناو ده هفسروکن HDP سلاطین demirtaş في gen yüksek daş nav de bazı parlamenter hatun bıçak kılıç on 12 habatın gırtın de operasyonu de huji bu maqdure ve ki beri ve ki em khwazin beri ku ev operasyon dest pe ke pe vajor çubu و çubu sedem ku operasyon kusal hemberi ve pek be. Beli. Şfara gişti çare mijdare ve ke darbe ke siyasi penasekir ne ke cide rasti yani خواستن همو دینامیک یه برخودانا آزادیا گلی کرد تصفیه بکن Beli. بس نکو یعنی ام بیجن همه روژه کی رابون گوتن که ام سیاستا لگلا کرد تصفیه بکن او پیواجوک بو yani beri hingi paradigmek, konsepteka ya tünekirine pejrandı bu. Baş zanın وقتا کو به الیکاریا اردوغان داعش دورا کوبان دور پیش گیری گله کرد برحک سفربریه چهار پارچه کردستانی رابو سر پیا ام کارم بجن دولت نتنه دستلاتداریا هنگی حکومت هنگی اردوغان دولت خورج فيها جبو دولت یا ام بجن نتو دولت دستلاتداریا نتو دولت ست ساله بو سدمارا جفاندنه جبرکو گله کرد راستی جی پتانسیلی که مزنه همیه تکوشینه همیه دموکراسی همیه آزادی در خصدر بن بنرن گلوی قالی کاریا حکومت ترکیه کش دای شهر دکر جی کردا برحک yani بدن کارو ama rahak fedایی چهار parça Kurdistan Kobani parastın Kobani serket çu vakti cotma 2014 Beli. بفكر نافا جوتمه ده جد بجم ملي جواني قرولو جفيا يعني جفينا أولهية نتوي دبجن Beli beli. جفيا نافا ده هندزانن يعني هم حكومتها هم لشكرها هم قليك دي كوخو خودية دولة دبينن هنا وحموش كاب كونسنسوس كي paradigma ka nu pejrandin ve paşe navcı kirin yani vajer go çökertme planı وەکە پارادگمای کۆنسپتا هلوەشاندنێ یا Beli. خراکردنێ ji بۆ gelê Kurd ji بۆ têkoşîna azadiya gelê Kurd ev pejrandin ji wê rojê pê de yanî piştî sê cotmê hat pejrandin gav bi gav ev kirine meriyetê de çarê mijdarê jî em karin bêjin fînala vê pêvajoyê bû ama neqediya yani em bêjin Beli. lûtkeyeke herî jor bû herî dijwar bû herî zêde xweya ama beri wêjî piştî wêjî heta îrojî ev Beli. paradigma hêd meriyetê de yani çi bû ji xwe hûn dizanin piştî ku Kobanî bi ser ket heftê Hezîran 2015 yani sîtava wê Melbakurê Kurdistanê jî dît êdî tenê ne Kurd hemû beşe diye civaka Tirkiye çepgir demokrat sosyalîst yê ku dibin sîwana vêkev neşopiya têkoşîna Kurda legal de hatî ba hevdû rastî jî ev enî mezin bû heftê Hezîranê hilbijartinek çêbû heftê Hezîranê me zêdeyî sedî sêzdeh gel hemû hîle û gêre û pêkutiyê wa me sedî sêzdeh bêhtir deng girt zêdeyî 6 milyona me deng girt û vê vegirêdayê AKP hûn dakir em karin bêjin şexsê AKP de dewleta sed salaya nijadperest hûn dakir wî wextî yani êdî gotin em êdî vê bêxin meriyetê de berî hingî plansazkirina ve çawa têkoşîna Kurda bifetsênin simülasyonek amade kirbûn ama hêdî dikirin meriyetê de hîna jî hêviyeka waş hilbijartinê hebû Beli. hilbijartinê tiştin me ferz dikirin yani digotin serbixwe bikevin hilbijartinê de ji bo ku AKP dîse bi serê xwe bibe desthilatdar yani wexta ku mirov serbixwe dikeviye de dizanê mirov kêm deng digire
و شانسا اقتدار زیده دبی راستی پشتی یو وقتی گل کرد به هزا خواه ایراده کو تکوشینا 5 سال افران دی باور بو کته هلبجارتنه در راستی مدن یک مزم دست خست هنگی ev دی pel dugme kirin binêrin hefte hezîranê hilbijartin bû بله ew de ji hêla wan ve ew têkçûn pêk hat hingî ji ber ku ew pêvajo bidomên ji ber ku baş dizan navbera 2013 heta 2015 de pêvajoyeka hêja hebû بله heya astekî pêşiya Birêz Öcalan vekilî bû hingî ji cêr digot pêvajoya aştiyê pêvajoya müzakere yani rastî ji gelê Kurd xwedqada siyaseta legal demokratîk de jiyana sivîl de xwe pir birêxistin kirbû îradeyeka mezin têgihiştineka mezin afirandibû tenê li Bakurê Kurdistanê bi hezaran sazî ava bûbûn tenê بله navçek mînak ez bêjim te weke cizîrê zêdeyî sed sazî ava bûbûn yani rastî êdî dewletê jî ji bo xwe boka talokeyekî dît ji ber ku wê hatba diviya bû biguherin yani dewleta qetiyamkar sed sala divî bû biguherê ez belkî wext nebe ez hineka dî ez lez vê pêvajo de biçim بله yani piştî wisa çêbû rastî binêrin ez nexelet bim bîstê Temmûzê bû 2015 piştî hilbijartinê mehekî teqîna Surucê pêk hat بله teqîna بسم الله Surucê de tu zanî çar aliyê Tirkiye piraniya wa zarokê derveyî Kurdayê gelê dî bû yê ku وانا milê xwe da انترناسيوناليست بله internasyonalîst milê xwe dan Kurda ev êriş pêşberî hate kirin êdî belî bû û pêşberî paradigmaya an jî bernameya HDP an jî Partiya Siyasiya Kurda seferberiyek dest pêkirine ewlî xwastin va beşê dî ji me qut bikin ew teqîn wisa çêbû piştî teqînê rojek di roj derbas nebû Seranserê Kurdistanê êdî bombabaran her tişt dest pê kir binêrin di nava wa 6 meha de heftê hezîran heta yekê mijdara 2016 ku hilbijartin 6 meha de dubare kirin dihan teqîn pêkanîn teqîna ya cotmeyê ya deh cotmeyê Ankara garê pêk hat zêdeyî sed insanê me hatin qetil kirin بله Surucê xwe û hovîtî hate kirin Amedê Mêrsînê gelek dera teqîn hatin wezîrê hingî Serokwezîrê hingî Ehmed Davutoğlu îtiraf kir wexta ku teqîn pêk tê ji me re baş e na tabî gel vaqa hovîtiya êdî tabî çî jî kirin meriyetê de hûn dizanin ji tebaxa 2015 pê de Seranserê Kurdistanê 11 bajarê mezin zêdeyî 45 navçe qedexe dest pê kirin li wê derê gelê Kurd digot madem pêvajoyeka aştiyê heye madem pêvajoyeka müzakere heye Erdogan berî hingî gote tişteka wisa tune got madem wisa ye em ê xweparastineka cewherî bikin em şiddetê bi kar nayênin lê ema ku dewlet ser me de were zarokî vî milatî xwe parêzin pêvajoyeka wisa dest pê kir dewletê cara ewilî ew çûkertme planî bi hovîtiyeka mezin kir meriyetê de bi zêdeyî 300 sivîl zarok jin yextiyar qetil kirin giştî zêdeyî 10,000 insan qetil kirin gelek sûce mirovahiyê kirin ya kaos kûr bû yani atmosfereka wisa ku desthilatdariyek hêviyê şîkê bibîne ji hovîtiyê bibîne hemû hêzên paramilîter pêşiya wa vekê ji ber ku cizîrê hûn baş dizanin ez ji ber ku li wê de bûm min bi çavê xwe dît yan yê salê not û di dwar Kurdistanê qetiyam kiriye û tîmê taybet yê qatil hemû kom kirbûn rihêwa spî bûn wisa bûn çek kirbûn destê wa de hatin zarokê Kurda qetil kirin cizîrê sêz ji zemîna de 143 insanê me weşanê zindî de neşt vale kirin ser bedena wa şewitandin yani بله atmosfereka wisa êdî ew jî îflah nedibûn ji ber ku ev faşîzm bû hovîtiyeka mezin bû nav dewletê de gelek hêzê tundrev xwe êdî xwe erkdar didîtin hûn dizanin yani ez gav bi gav çim piştî vê re çi bû em bêjin 15 hezîrana 2016 mîzansteneka darbe çêbû بله Erdogan wî wextî ew ji bo xwe got lütfeka mezin e ji bo me wî wextî pê de qanûn manûn hemû rakirin ji xwe zaten pêşberî gelê Kurd tune bû بله vê carê temamî de ji ortê rakirin
و جرد بيجي قانون hükmünde kararname yani edi serok şu Erdoğan çi gotin beje gotnavi ser mahkema kanun ser anayasa rejiye rastî jî hemû pêşberî gelê Kurd nav devletê de jî ew fetûlehçî hebûn ji ber ku desthilatdariyê de bi hevdû neketin bi hevdû hilketin بله pêşberî wa ama taybetî pêşberî gelê Kurd ew program ew bername kirine meriyetê de bi hezara saziyê me girtin dîsa jî hevalê me li ser piya bûn hevserokê me Fîgen Yüksek da Selahattin Demirtaş rastî jî temsîliyeta gelê Kurd baş dikirin. بله Dîtî ku gelê Kurd xwe min kur nayê goreyî wan gelê Kurd serê xwe natewêne ji ber ku gotinek heye ez ê jî bêjim destûra we ترکی Mehmet Tunç kesekî welatparêz bû ji rêzê bû ji botan bû heftê mijdar bû sibata 2015 de şeva ku ew pêncî şêst hevalê xwe re qetil kirin mira axivî du vire me bi televizyonê vekirê de wisa got dewlet xwaze em hemû xwe rût bikin got niha jêrzemînekî de ne dixwazin me qetil bikin ama ku heke em bedena xwe rût bikin alê spî bêxin destê xwe de çala bike herin ber lingê wan û ew dîmenekê wisa bikişênin belkî canê me bibexşênin lê bila baş zanibin بله em neviyê Seyd Riza û Şêx Saîdin em rêhevalê Kemal û Xeyriyan e wa pêşberî vê behlaqiyê vê hovîtiyê serê xwe netawan çokê xwe neşkandin em jî natewênin bila gelê me bi me serbilind bê wê بله şevê ew hevalê wî hemû qetil kirin yanî Kurda rastî jî nav xûnê de man bajarê wa serê wa de xirabûn hovîtiyên mezin hatin kirin bi hezara zarokê Kurda hatin qetil kirin bi hezara dayîk gezebê wa şewtî bes Kurda gelê Kurd têgihiştina têkoşîna pêncî salî dayî wan rastî jî têkoşîna xwe bi şeklekî belkî derfetkên bûn belkî dorpêşkirî bûn belkî hovîtî dibû ama dîsa jî serê xwe netewandin بله êdî wa biryar da çarê mijdara 2016 gotin gerek em yê ku ji vê hovîtiyê re dibin deng ji ber ku hingî HDP hevserokê me parlamenterê me hingî em jî welêt bûn tiştê ku hovîtiyê dibû me bi raya giştî re raya giştiya dunyayê re gelê xwe re par vedikir devlet tehamûla wê ji wê re jî tune bû biryar da ku êdî qada siyasî temamîle bifetisêne بله operasyonek bû de hevserokê me çarê mijdara 2016 de dozda parlamenterê me bi seda neb seda bi hezara wê pêvajoyê de بله rêveberê me endamê me hevşaredarê me hatin girtin rastî jî êdî ew kanûn hükmünde kararname dewam kir hovîtiya pêşberî Kurda dewam kir rojek Kurda xweşîş xwe re nedît ama Kurda ti cara ev konsepta hovîtiyê ku li watê ferskirin jî qebûl nekir serê xwe بله netewand heta îro hat belê باشه نه و دمه شخه هلوست AKP و حکومت بلی بود بس بود دستن داینا پارلمانترم بیرا کرنجی CHP جی اری کر گلو CHP و دمه چما اری کر و ایلو انجام و چوا دگرن دست niha binêrin hevalê Mehmelî niha wî wextî maka kanûn anayasa guherandin ji ber ku biguherînin jî pêdivî bi dengê CHP jî hebû qismek dengê wa hebû ji ber ku wî wextî CHP'yî qismekê wa çendeke sosyal demokrat hinek ew tevlî nebûn bes hingî yan dixwastin ji bo carekî maka kanûnê biguherînin carekî yani jê bêjin çi dokunulmazlık rakin دستن û داینا بله siyaseta Kurda tasfiye bikin. Wî wextî serokê CHP wê demê Kemal Kılıçdaroğlu got ev dijî maka kanûnê lê bes em ê qebûl bikin. Wî wextî belkî niha vîdeoya hîna jî derdkevin. Hevalê me hevserokê me got binêrin hûn hiqûqê diqedênin sibat sibayê li we vegerê êdî kesê newê bi hewara we ve. Dehan cara ew mînak tê bîram yê ku keşê Alman ku digotin tên çapgira dibin bêjin ne ez ji mir re neğeme tê demokrata dibin bêjin ne em ji mir neğeme dawî tên wa dibin êdî kesê li we xwedî derkeve tune بله ev mînak hevalê me bi dehan münasebeta got wî wextî aniha jî medya civakî de derdorine CHP jî yê ku ji we aciz bûyî yê ku بله ji wê helwesta ji we qodê sed salê CHP ku dewletperest
عاجز دبیجن میزنه هشیار کم عقل منات سریمه بله راستی قلجدار یه وقتی رولك اوسا لعنتی لیست بس يعني پیشیا حقوق قداند او به حقوقی داوی هات نها و گاوه بواوه مجوله بله zaten ya Kurda دومه çavuşlandın ser Kurda baskı zulma ser Kurda ve gavej دومه يعني ana إيه aji وان ريا قلت له بنشاكوني بيشا خو بكرين وابكر بله ونهاجي بوشمان بونه نهاجي الخوان مكورتين لأما فايدانا كي بس هنجي ما تشغوتي ام نها دي سهمان تشتت بجنا اف ريغازا اف خودي احلاق بوينة خودي برانسيب بوينة قال كرد هنجي يجي للنرخ الديمقراطية خودي دركات قادة سياسة لقال اكتوري ديناميكي هنجي يجي لخودي دركات ام نهاجي جبو خوجي جبو حمود جواكا تركيا جي ام همان نقطه ام همان تشي دبيجن ام بله بيجن كون يعني بحقوقي داس بيبكي دستلاداري تك برلوتيا ريبرابو اناليزا كا خرد سر دستلاداريه دكي راستي جوستا يعني كي دبي دستلادار دبن هوف دبن ظالم دبن غدار دبن ديكتاتور اردوغان فيغا فيو دكي اما belki nizam وقت هبه نبي اتخوازم انجام به سیاست او آهنگ چه نقطه و هک هم بخوازم مهد کاری سروجینه کی بله باروی فأنا واجب نقاش كن نها يعني جوا دم حتى نها هرتم دم بيال ديجي حقوقي ونا اوبراسيون حقوقي اوبراسيون سياسية شما اوبراسيون سياسية يعني نفرد مشاو كارن بيناسبكم Yani evvel memeli em bejin operasyona siyasi binerin salın noti jî gelê Kurd wî wextî jî têkoşîn yani tevgera azadiye hinekî xwart bû êdî gel hemûd nav de bû êdî bajarê Bakurê Kurdistanê sed hezara insan dimeşiyan hingî jî dewletê desthilatdariya hingî û dewleta hingî jî ji bo xwe talokeyek dît ez ne xelet bim di doyê adarê dibêjin 1994 بله hingî jî gelê Kurd weke darbeyeka siyasî pê nasib kir dep darbesî yan wî wextî jî Partiya Legal e Demokratîka Kurda belkî ne weke niha xwart bê li بله hingî jî berdevkiya gelê Kurd dikir qada Legal Demokratîk de têkoşîna rewaya gelê Kurd dimeşand wî wextî jî ev kirin bes yan niha pir lewitiye wî wextî jî qanûnê xwe bin pê kirin أري ama ti cara ev qasî alenî netkirin vê carê ya bifikire yani 15 Temmuzê ji xwe re weke firset dîtin û rewşa awartel Türkiye îlan kirin gotinê desthilatdarekî bû qanûn ev dîktatoriye بله û wî mesela Erdogan ez ne şaş bim 25 Temmûza 2016 bû yani go gerek êdî dokunulmazlığa varabe û ev hevqasî nerehet bin û ev êdî werin dorpêşkirin werin fetsandin Erdogan بله ev got got êdî tehemûla me ji ware nemaye tehemûla waş kî re nemabû ji partiyeka legar re nemabû partiyeka û sadî 13 deng girtî zêdeyî 6 milyona û ti malbatê wa jî bêxî nav da 15-20 milyon insan temsil dikirin Türkiye. بله Ji wî bêhtir partiyeka rewa hebû ama ji bo desthilatdariya xwe talûket dît yani heval memelî demin hene ji bo ku me bêje ev ne hiqûqî ye me gelekî wisa gerek mirov hiqûqê fêm kî wat sedê ama ev dem pêdivî var بله nakê بله her بله tiştî برشا vekirî alenî berçava kirin Erdogan talîmat dide roja dî ya roja dî tehudî operasyoneke berfere dibe çar aliyê Türkiye hemû dozger weke wazîfe dibîne ez vê jî bêjim mesela ji ber çile hiqûqî bû binêrin ti dera mesela her hevalê me ji bo sedemekî hati girtin hingî dozda parlamenter hevserokê me dihan hev şaredarê me bi hevdûr hatin girtin بله binêrin dawa her yekî cuda bû بله dawa her yekî mijar cuda bû sedem cuda bû ama hemû rojekî de saetekî de start dan yani di hiqûqê de tişteka wisa tune yani gerek her dozger dawa wî çi ye ew çi dozê dinêre gerek wê dest pê bike roja diye dî bike yedî yani ku heke yani wa ew hovîtî kir ihtiyaciyeka rewatiyê nedîtin negotin gelo xelkê vê çawa bîne ji ber ku rastiyek hebû raya giştiya Tirkiye jî manîpüle kirbûn dünya jî hingî heya derekî şantajê wa çavê xwe lê digirtin بله weke firsetekî dîtin gelek tişt ayîn ber çavê xwe û hovîtî kirin
باش انها نه سال سبب بویر در باس بو ده سبب اپراسیون سیاسی در باس بو لگل کو دست نداین را کرن و دیسا قایم تاین کرن و گل پارلمانتر هاتن گرتن و جزار وان هاتن برین و هیجی هات سروک گرتینه جوی دمی حتی هات سیاست چی گوهری و هذا بچو قاس کردن باندورا به اپراسیونه یا بێگومان نهاز جوارە بێ بێژم وەختا ku ew operasyona hatî kirin hevserokê me parlamenterê me sedan rêveberê me gelek navçeyê me mesela em bêjin rêveberiya xwe xweş heft kesa ji nê kesan yazde kesa pêk danî ama hê hefteyek sere derbas nebû ji ber ku ev pêvajo ne ku rojekî de bû qediya doma بله te hewdît operasyon bû ev heval jî ji nîvê wa bêtirî hatin girtin careka dî mecbûr man kongreya çêbikin an jî atama çêbikin yani derme rastiyek ez rastiyekî bêjim mesela dihan sazî saziyên ciwana yê jinan yê oldaran yê hiqûqê kooperatif yê tendurustiyê çi û neçe yani civakeka rêxistinkirî bi xwe bi rêxistin kirbû têgehiştineka demokrasiyê nav Kurda de pêş ketibû êdî pêdivî zêde bi dewletê nemabû civakê ihtiyacê xwe bi şekilekî bi mantıqeke komünalîst pêk danî ama dewlet ev qa hemû serûbino kirin rastî ji ber wê yekê çend sala ya yani siyaseta gelê Kurd jî dihêla teknîkî de tangasî jiyan kes nema bi hezaran hevalê me hatin girtin bi hezara heval weke min neçar man Türkiye terikandin bi hezara hevalê me şehîd ketin yani tenê duê pêvajoyê de 10,000 insan hat şey gelek ji wan kesê siyaseta qada legal demokratîk bû mesela Mehmet Yavuz'e endamê meclîsa DBP hingî bû yani dihan بله hevalê wê kiriyo hatin qetilkirin serî werxwasin van nehdeh sala de rast em êşan me nikarîbû em bi hezara bi sed hezara dîse dakem qada ji ber ku faşîzm hebû yê diçûn hê di kes ne dihatin ba hevdû dihatin dor pêşkirin bes faşîzm jî fatoreyeka wê yê ku pêk têne ji ware çê dibe بله ne pergaleka normal e انجام آمد چی AKP یعنی چی قاس انجام گرتن دوان اپراسیون آنده اجوار vê bêjim berî her tiştî rewatiya wan nema xwe xilas kirin. Man بله niha ji ber çi mecbûr man ev pêvajodan dest pê kirin. Ji ber ku xizînê xwe vale kirin. Yani îtiraf dikin. Mesela carekî yekî tê bîra min yekî ixtiyar bû emmeklî bû digote yani wezîrekî AKP propaganda dikir wî digot em birçîne birçîne digot tam zam birçîne qirîz heye bes ma بله dizanin Efrînê çekî Efrîn 2019 ew jî çerçova vê de ne tenê li Bakur Rojava jî li Başûr jî ev operasyon dewam kirin Başûrê Kurdistanê kimyasal pêk anîn Efrînê tiştê dî kirin serî werxwasin yani got temam rast e lê ma hûn dizanin carna di operasyona de her fûzam ta vêjin evê ku jêr bijin îsansîz hewa aracê ev güdümlî içkê wa fîşekê wa dibêjin بله digo yeka wa 400,000 heta milyona ku 200,000 dolar ye gocarna da operasyona da em sada pek kartinin rasem pangaskê de ne ama em ew ji xwe re dibêjin em terorê ji ber ku xilas bikin vê dikin rastî jî xwe xilas kirin sed بله hezara esker polîsanên Kurdistanê rast e ya me em hinekî em êşan dêla rexistin bûyînê de civak yani hinek pirsgirêk me jiyan civak hinekî bê rêveberî ma bê paradigma bê rêgeh ma lê ama yani şansa me ew bû civaka Kurd nekûlo rojane heme perspektîfek were xwe plansaz bikê بله yani pêncî salî têkoşîneka rewa hebû têgihiştineka afirandî bû gelê Kurd zanî bû mesele çi ye ev dewlet ji ber çûvê operasyonê dike bi şeklekê dîse hêviyê xwe baweriya xwe parastin yani بله serî werxwastin heye ku mecbûr mabin ev pêvajo niha dest pê kiribê hinekî xwe xilaskirina van nehdeh sala de ev polîtîkayê meşandî xwe xilas kirin bi hera wayî yani binêre tê bîra min ez hîngî Cizîrê de bûm qedexa de yani wê pêvajoya rêveberiyê xweser de êrişî gel kirin nava 15 roja de hingî digot 400 û nizam çend minûçeyeka wisa di wê rojê de xwand digo grûpên mezinê sermayê biyanî û Tirkiye bi salan ev Tirkiye ne بله xwe kişandin revîn çûn yani êdî sermaya dünyayê xweş mesela Almanya dixwast li vêdera dî li Muğla'yê bû İzmir bû Volkswagen fabrikayê bên de 4 milyar euro yatırım bike
ama ravîn biryara xwe şûndek şandin. Yani Tekrar her awayê dewletê xwe tinekir. بله. AKP meşruiyeta xwe xilas kir, dinyaya hemû şkî êdî ji Erdogan re got ev dîktatör e, rastî jî pêvajoyeka wisa bû. باشه نهال گل کو هر کس تبجی اف به حقوقی و سیاسیه و تو علیه زبانی تونه لهجی هفسرو که هذا بين بره في جانب يكسك بقى وساعتين دميرتاش هيجي قرتيني شو ما تقرتنا وانت اصرار كان اللي قال كنت ما في مرواني او بايجي تبجي دي لازم بين بردان وتو عليهم قرتني شو ما قرتني الاصرار كان Niha ez sedema wisa dibînim yani gelê Kurd rêveberiya wa nûnerê wa yani stratejîk nezî vê pêvajoyê dibin ama devlet stratejîk nezî nabe. Hin mecburiyet ewanî heta nokteyekî lema hîna jî benda hin firsetnê rojane ne. Mesela hîna jî bendê ne dünya jî ticara hev qasî تعمê derneketibû. Yani nav ser serê dünyayê çend kesê ne ewleyî heye ne çanda dewleta jî wara tune بله rêveberiya dewleta jî tune. Mesela hîna jî bendê ne ku rojekî yani binêrin dihêla İsraîlê de Hamasê de yani Filîstînê de Amerîka çixwast ew pêk anîn derê dî çi dixwaze pêk tenê dibêje belkî heme çavê xwe li me bigire em dîse şovna bikin em dîse destê Kurda zayıf bikin binêrin. Rojavayê Kurdistanê li wê derê ku em bêjin Kurd lê hakim paradigma wa perspektîfa lê hakim yani ermen ya ez mînakî ji we re bêjim gerek mihovê par ve bike berî niha çend roj ez çûme min serê xwe qisa ciwanekî Suryanî serê min qisan li vê derê li Berlînê بله meyzan pere min nestandî min got çimane min tabi min got ez Kurdim ez kesekê polîtîkim goya ez ji vê dera dîme ez ji qamî şiloma em Suryanî ne Kurdan parast nevede em hîne jî parastî ne rûmeta xwe me parast em deyndarê we ne ez nasêm. Yani rastî بله bandoreke mezin ser bike. Ev rastiyeke Kurda Rojavayê Kurdistanê ne tenê xwe hemû gel civak bawerî parastin. Ama بله vê gavê dixwazin vê îrada afirî vê têgeştina afirî radestî hovîtiyeka reş bikin û ji çanda Daişê tê. بله Kurd wan lê yek jî sax bimene vê qebûl nake ama ew hîna jî bendê ne ji ber ku vê jî ez vê jî bêjim sedem çi ye. Mesela Erdoğan çi gotina bike binêrin hêvî dehma vê pêvajoyê de ti gotina nake ewlo dijwar. Weke Bahçeli nebûyereke. بله Fikarî wî hene ku çi gotina dike cihde çi anketa çekî gelo encama wê çi bir raya giştî wê çi fikirî. Ji ber ku va 10 sala de raya giştî gelekî manipüle kirin. بله Civaka Türkiye rastî jî qismekê beşekê wê insanetiyê derê xistin. Beşekê wê dixwaze niha xûna Kurda ve ev rastiyeke. Bes ji ber ku ev tehrîbat kirine hîna jî gelo em vê gavê bavêjin encamê wê ji bo desthilatdariya me çi bê. Niha goreyên min vekiriyên vê bêjin bila fikareka me nebe. بله Desthilatdariya Erdogan ji bo pêşeroja dewleta Tirkiye girîngtir e ji bo wî. Ama mecburiyetin hene ew jî anîne nokteyekî em jî anîne nokteyekî. Gelê Kurd nokta hatî tiştek wenda nekiriye. Tenê rêbazê tekoşînê guheran nev tişteka pir rast e بله binêrin ez ê vê gotinê jî bêjim ji devê zanyarekî bi navê Hemîd Bozaslan profesorek heye بله civaknas بله û baş nas dikin. Berî niha nirxandineka xwe de got Kurda bi 45 salî tekoşîna xwe ya çekdarî dînamîk ne wisa afran ji xwemeztira afran ihtiyacî wan nemaye. بله Rastî ji wisa têgeştineka mezin Bakurê Kurdistanê bi milyona insanê diyen. Li Rojavayê Kurdistanê pergala mavat kin sed sala بله bîst û yekemîn de zarokê Kurdan şoreşa diyarî mirovahiyê dikin. بله Ev hemû destkeftîne parastina va têkoşîna demokrasiyê û azadiyê Tirkiye wekeviyê êdî bi rêbazê dî ku mirov bimeşîne serkeftin wê ev bê. بله Niyeta wa çi dibe bila bibe rastî jî vê paradigma ku pejirandine ew têk birin hîna jî yani dibêjin ev qanûn were guherandin belkî hevalê me gerek pêşawa vebe. Ji بله ber ku 27 Sibasê Birêz Öcalan jî got wexta ku PKK xwe festekirî daxuyanî darî wa jî got ji ber ku ev pêvajo pêş bikeve Birêz Öcalan roja ewilî gotiye hingî rehmetiyê hevalê me Sirî Sûriya Önder got ev jî ji min re hatiye gotin gerek ez vê jî raya giştî re vekim بله û Birêz Öcalan gotiye ev pêvajo pêdivî binesaziya hiqûqê û siyasetê heye ew nebe ev pêvajo nîne. بله Hîna jî Birêz Öcalan wê nokteye hîna jî gelê Kurd wisa difikire
komisyona kava kirne gran gran diçe Ben şu an size komisyona bakım. Daha beri ben komisyonu 8 sal pişti operasyonu di sal hemen rojede salvegera operasyonu siyasi aldığı Dem Parti HDP'de ve jarel Batman eli Batman Merdin o halfeti kayım tayin kırın. O tesadüf bu anji umuvel çok behdu girildin. ولا تشتغل تصادفا يعني دولات قالك تشتغل سمبوليك لوتي ديكن بنيرن مثلا يكو هناك يتشابه بري خد نوا او جوا اشخار وكم موديل رول بين مثلا ام بيجن حفته جوتمه حماسه اريش كر حفته جوتمه هتشجي اريشي قاده كردا كرن Böyle. بنيرن بريزو جلان بیست و هفته حزیرانه بو او بریارا دار وکرنه همان دمه بریارا دار وکر روژا دار وکرنا شیخ سعیده yani بصدان تشتوسا كنا تصادف مرود كاري بيجي Başım دولات ya encamek çok bedest yani van operasyonu diye nişanetaran salak ver bastı. يعني Ama تشيل çok. تسيخس هيستا كردان مستر كركو كرد باوريا بيكاد باوري في دولتنا جرك باوريا ما بهزا ما جوهري وري راسته يعني yani malum mülk anji destkeftiyê gelê Kurda ku berdêlê mezin destê xistî desteser kirin, haydûtî kirin, bes gelê Kurd vekirî dît binêrin wanê bi rojan yani daha kes birîndar bû sada kes hatin binçavkirin ama gelê wanê 24 saata bi roja ser Gerçekten. piya bû. Hêrsa xwe gel wê qehûvîtiya wa jî bêhiqûqiya wa jî ber berî vê pêvajê bû. بري ام بيجن يعني بري فاد صالي داوي بو افتشتون بيجن هنجي جي قال وقع بيكوتي وقع ظلم وزورداريا واجي قال كرد غوري امكان خو خو باراس Böyle. تفيد الواناكر فيغافي يعني افه يعني ام بندنا و اف كوميسيون جرك نابا ما هكدم هذا انجام ايدي دار كevin جهداكي Başım خو ha düm hesap komisyon yerler bas. Bu komisyon şey ketu peşe ve çıkwas ne kır. Bu ve xabataya çok şurup etkin. Yani her rastı şöyle bejim komisyon yani hem xwastin bej yani dixwazin alîkî ve me mijûl kin bej yani eva pêvajoyek heye ama ji alîkî ve jî ajandeke wa cuda jî heye. Komisyon tamam her derekî mirov fêm dike birêzo cara jî got gerek nav meclisê de ava bev tişteka erênî bû. Yani devlet gaveka erênî tavê jî ama ji alîkî ve hesabê wa dî jî hene. Bes heta niha mesela binêre ez mînakî ji were bêjim قیمت برخدانه گل کرد چقاسه برین هم مهکی نومان kurtulmuş got راست هم komisyon هم دجفن هم گهدارات کن ama هم قانونا نکارم بگوهرین Böyle. بنیرم پشتی وی گوتناوی گل کرد دینامیکه و نونره و گوتن اف چه بجدیتیه اف چه samimiyetiye yani ev komisyon nav mecliste de ava bu ve herkesi göder ki rapor ki amade ki tamam ya maka kanuna bu gare kanuna bu gare belki komeka profesyonel hukuk nas be bas gorey rapor ava ve çepki Böyle. pişti vera depere ki te amade gotine Türkiye bilir gele Kürt bertek da goçaun dayı ki me Kürdi göder nakin Böyle. yani devlet hey ev kilama xwe he ev dilemaya xwe derbas nekiriye. Böyle. Ku derbas be gerek demokratik bibe. Demokratik be belki fatura ve jwara hebe destadariye xwe da bikin. Ji ber wê yekê dixwazin yani hem heta niha tiştê dike hene heya astekî bidomînin heya derekî ji neçarmanin me nas bikin. Başım. Xwe mikur werin. Hata Amedê hem Kurdî axivî hem jî got yani ez bihêvî me yani xwast hêviyekî bide gelê Kurd ama gelê Kurd hêviya xwe nejûyî dikirin. Gel Hêviya kule xwe hemorasiye de bilin. O zanın ku nakukema içinin nakukema iç başta bilin. Başta Belê. devlet yani şu zaten Armaca komisyonu diğer ku dixwazi pêvajoyê dirêj bi û li gorî xwe hentişan bigwarîne tenê şeklî dimîne lê bes li vir de rol û rista wekî pirsa me dawê rol û rista ku dikeve ser siyasetmedarên Kurd saziyên Kurdan ji bila ku pêvajo hem bilez bû pêş bikeve û bigê encamê çi ye? Rastî ev yani siyasetmedar kîne nûnertiya gel dikin sernavê gel ya berdevtiya wa dikin ku gelekê pêncî sal ev qasî berdêl dabê ev qasî êşa bê ev qasî hîna jî biryar bê gerek sekna siyasetmedara jî wisa bê ez dê bariyê de me gel vaqa
yani به هزاران حوالی ما هاتن گرتن قاده سیاست خواستن تصفیه بکن گل ویجی حوالی ما سکن و هیجا بله بس از ویجی بیجم ریا و شانه و yani derdor nehmet ve pevajo da jber kuj bere de ji devleta Türk hem şereke dijwar şiddet hovitiye de meşeni ji ali di ve evne meseleka dema AKP'ya jber defter sala eve şereke lewiti psikoloji ji meşeni mesela hat xwazim du diliye bexna serê Kurda de bexnav okey. Kurda de ser sosyal medya çend kesê wisa şarlatan geweze hene yani rojekî ji bo azadiya gelê Kurd rojekî kevirek navêtine rojekî dilope xwedan ji wan hatiye ama vega vê gotinê wisa dijwar bê ji wan efendim nizanim biratiya Tirka wisa bêvan yani em hîna jî min evê zihniyeta qetiyan karin hîna jî ew hesmê me ne ew neyarê me ne di aliyê bîrdozî de بله ama rastiyeke dünyayê çiqa pirsgirêk hebin bi milyona hevdû kuştibin jî tên ser maseyekî bazara dikin hevdû tên niha pêvajeke wisa gerek em hêvî bin navê pêvajoya de rêbirap heye mesela dibêjin filan kes wisa kiriye yan çê dibe carna jê بله heval nême siyasetmedar jî nuqtena de ji ber hesasiyetna zaafê wa jî çêbin kêmasînê wa jî çêbin her tiştî nefikirin ev tiştê normal e em hemû insan in bes ser tişteka wisa basît hesanî û mirov nasnameyeka tüzel ya rêxistinekî rûmeta gelekî hêviya gelekî mirov wisa zimandirêjiyê bike an jî xwe bêhêvî bike bi gotinekî bi بله hareketekî ev tişteke ne rast e yan rast e gerek vê pêvajoyê de weke siyasetmedar em jî layıkî vî gelî bin ama gel jî zanibê û heta ev gel ne bi wa siyasetmedara ne bi serokatiya xwe re bê ne bi gelê xwe re bê ne bi tevgera xwe re bê تکوشین آزادی پیش ناکوی یعنی بله هم هفدو تمام دکن يعني بله في بيواجه بيتر هم جالو سياسة مدار بهدوره وأواجي هفسنجي وبتكوشني بيشكم عليه ليش دبلوماسي جي جرينجي تابي بگومان بگومان بله باشه ام جالس باس كن هوالي فيصل هوالي ایز فيصل سپاسکن تف درفدامن مالا تف سپاس جالس باس بله تماشاوان هجاد برنامه مجارك میوان نده میگشتن داویه مجی هوالي خود فيصل ساري دزرو جالس باس كن دمو خوش